تەڤیرێگری و ئاستەنگیên pêdê ji vegera derbderên Efrînê li ser bajar û gundên wan lê pêla vegera derbderên Efrînê berdewam e ku tenha bi sedan malbat vegeriyane. Çalekvan Rêberfewzî dê çarçoveya bejdariya xwe di bultena Arkê de got ku vegera derbderên Efrînê li ser mal û milkên wan berdewam e û bûye raperîn. Avroperîna berdewam e îro gelek malbat hew jî gîştin Efrînê bi daha malbat ji şehra û ji Libnanê mergê xwe dan ber Iraqê Çoyî Kurmîn ji gîştin ciwarê xwe. Hev raperînê vegerandinê nasnamê Kurdî ye, vegerandinê civakê Kurdî ye, vegerandinê kombînê malbata li ser ciwarê bav û kala. Belê mamoste hev pêla vegerê bi nihal dest pê dibe raperînek vegerê û şiyarbînek li jilêrîkê heya bi Efrînê çê dibe ji bo hebînê Kurdî. Piştî êrişa Tirkiye li ser bajarê Efrînê bi dehê hezaran ji xelkên Efrînê koçber bûn. Hejmarek ji wan derbiderî kampên Şehbayê bûn û ji wê demê ve tenha di jiyaneke pir xirab de dijîn ku ew derbder ji aliyê pêdê ve hatine dorpêçkirin û mayîn li derdora kampên Şehbayê çandine û herdem pêdê rêgirî ji wan re durust dike da ku nevegerin li ser mal û milkên xwe. Di vê derbarê de nivîskar Mahir Hesen di çarçoveya bejdariya xwe di bultena Rêbazî News de got ku yên rêgiriyê li vegera derbderên Efrînê dikin heman aliyê yên ku rêgiriyê li vegera derbderên Şingalê dikin. او كسك واصلا البشياء خلف ما يعرفين في تشتكن يسأوني يقول الشنغال تشتكن الكردستان العراقي يسأونا كنا ليه دبي دم يبدا ودبي دم كنا غاستياز دا دبا كو كوميتك بيتا افاكرين الكودانينا بروسيدورين دخستني فجاندنا داخواز او بريادانا لسر فقراندنا ودمك بيتا داني واكو ميتا كاربك ما بو بربسياريان فنابران لو بقرا وبيك بينا رولا الجمل الاجتماعيه بيد مدف بيك وري كاربك بيكليا وان فنابري البال كامبات بينن وارا بكي وارا بيكليا بدي بستني كاربك تكرن در فكرنا سرمال مكي والعد Derbderên Efrînê yên ku niha li kampên Şehbayê dimînin cavên wan li vegerê li ser navçe û gundên wan û hejmarek ji wan jî tevî hemû astengî û rêgiriyên pêdê ji wan re dîwarê tirsê şikandine û biryara vegerê li ser mal û milkên xwe dane.